Hey kovan baxî nivîsî, îşev ez rastiyeke giranam divê derewê de, sivekahî welatê min e, cihê giraniyê lê tune, çi dereweke giran. Berî niha min ji vê gotina xwe yeqîn dikir, niha ez ji giraniya derewê yeqîn dikim. Derew hebûneke giran e û giranî ez bi xwe me. Bi rez girotesk, vê derew gotina min tesdiq dike û piştê mohra xwe li bin derewa min dixe, dibile bo ez li gotinê sor bibim. Berê sor bûm, niha ji sorê sortir im. Bi rez girotesk, ji ber kesk sorbûna veşarî ye, nikarim di hebûnê de keska derew zeft bikim û bi xwêdana xwe rengê wê bişom. Naçîzane sorbûna heyî di derewîniya keskê de vê dixim, pefî agirê sorê dikim, êgir sor dikim û bo di nebûna serşokê de ji giraniya xwêdana xwe xelas bibim, xwe dişewitînim, piçik bi piçik dihelim, neqet bi neqet ji xwe dineqetim nava xwe. Ji bo karibim îşev qala rastiya xwe bikim, neçarim derew gotina xwe bi sorbûna durustiyê tesdiq bikim. Na xwêdana min sorbûna dereweke giran e, divê rastiya kesk de. Av bi laşê min bibe, sor wê bimre, rastî bi derewa min bibe, gotin wê bimre. Kanalizasyona serşoka min ji do de xetim ye û xwêdana min bi laşê min ve bûye welatekî giran. Giranî welatê min e, cihê sivekahî lê tune. Westiyayekî şanazim di derewa îşev de, lewra heke kanalizasyona serşoka min nexetimî bûya, îhtîmal e ev nivîs îşev nehata nivîsîn. Bêhna xwêdanê û midye ji laşê min tê, bêhna dereweke durust jî ji nivîsê. Radhêlim qedehê, qurta dawiya sorahiya şerabê dirijînim ser giraniya keskê. Kesk vedimire, nivîs derbasî aramiya piştê pevşabûnê dibe. Giranî û sivekahî nefesa xwe didin hev. Kompûter, radzê û laşê min ê westiyayî li ernîgara xewê dest bi rêwîtiyê dike. Zanim wekî her şevê ez ê ji ernîgara xewê derbasê şaneşîna sibehê bibim û roj wê birije nava qehweya min.